Ez dixwazim bizanibim yanî we weke ENKSê ji ber ku hûn xwe hêzeke gelekî mezin dibînin. Heta hinek hevalê we dibêjin eger hilbijartin serbest, demokratîk çêbibin hûn dikarin 50% derbasî bikin. Yanî gelek kesên ji we vê yekê jî dibêjin. Baş e we çi tedbîr standin weke ku xwe hêza mezin ya Kurdî dibînin li Rojavayê Kurdistanê? Yanî tedbîrên we çi ne? Yanî hûn xwe sûcdar, xwe tawanbar û xwe tohmetbarên vê bûyere ku li Kobanê çêbûye nabînin? Na ez tu herê rastiyê min ne tohmetbarê wê ne. Ne rast e jî em çima tohmetbar in wextê ku ez ne desthilat im. Yanî ez ev ev sê sal û tişteka em hewldanê dikin ji bo wî ku em karibin em û vê desthilata ku îro heyî PYD bê tevdem bê em karibin bi hev re rêveberiya Kurdistana Sûriye bibin. Em dikin û nakin ew berpê nayên. Du tişt in, du men. We hewl daye ku hûn jî bibin şirîkê wê rêveberî. Yanî we xwest hûn hûn ortax bin li ser erdê ortax. Me çawa me hewl nedaye. Li meydanê ortax. Baş e peymana Hewlêr yek û du du û û û Dihok çi dibêje? Em dibêjin em dixwazin werin ya talî ya Dihokê. Sê beşê wê ne. Rêveberiya, çekdariya, Li vegera siyasî ye. Kî ev naxira kir? Di di peymanê de di peymanê de xala dawî tê de piştî em her tiştî li hevdû bikin çekdarî, lêveger, pêşxistina rêvebiriyê ev na piştî van lev bikin em ê çine hilbijartina. Wa çû yekser hilbijartin kir. Yê belediya. Yê belediya. Berpirsekî wayî bala li vê derê yê yekî berz yê tevdemê li vir li vê Kurdistanê got ne bi dilê me ye û ne bi kêfa me ye nizam çi. Çû roja dî hilbijartin kirin û ser televîzyonê derket wesfê wê wê hilbijartinê da. Ya tamam. Wextê yanî yanî rê yanî rê nadin. Na na rê nadin. Wextê Kamran bê rê nadin. Yani em hazir em jî şirîkin em jî li vê li quweta me jî hê deqekê. Lê rê nadin. Ez bê ser rast bikim. Ê deqakê bira dewam bike kek Kamran. Niha em wextê nikaribin li hevdû bikin. Rê nedine me em li hevdû bikin. Rê nedine me em çekdarê xwe bê encûmen bênê wê dê. Rê nedine me em beşek bin ji ev ê. Werin her tiştî bi kêfa xwe bikin. Ê baş ez ê çima vêce sûcdarê tiştekî ku ku desthilata min tê de nîne. Ez ê çima sûcdarê ez wêna fêm nakim. Berê hinek min bidine fêmkirin. Yanî ji ber ku rê nadin te tu derbasî Bêguman rê nadine me. Yanî niha ez dîsa dibêjim. Ji ber rê nadin. Yanî ti ti sedem û ti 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 ewê din tune ne. Ez ewa me. Şirovekirina min ji vî îşê hera. Ew aliyê hena du tişt hena ku ku nahêlin ev ev lihevhatinê me herine serî. Yek jê mentalîta wa ye. Ew mentalîta ku kesî qebûl nakin, fikrekî stalînîst e, nahêlê kesî dî her ez im, cebheke wetenî çêdike werin min dine pey min. Ya dî bes bêre ez temam kim. Piştî min xilas kir, piştî min xilas kir tu çilo zanê bêje. Xala di dua Zîlana got tê de na hevkariya wa bi rejîma Sûriya re ev her du xal nahêlin rê nadin ku em jî bibine beşek ji wê na. Hinekî tevlî hev e jî. Yanî em li alîkî di koalîsyonê de na em di zîlaneke dî de na. Ew di zîlanekê de na. Wê çawa ji bo berjewendiyê miletê Kurd bi tenê mêl wê dê bi hev dûre kin. Hinekî tevlî hev e zehmet e bes derfet heye.